Jin û xweza hevoka herî li hev hatî. Xweza bihebûna jinê watedar e. Jin jî bihebûna xwezayê jiyanê bedew dike. Lewma ne jin bê xweza dibe, ne jî xweza bê jin watedar e. Bistek din em ê têkiliya jin û xwezayê û afrîneriya çandiniyê bînin ser ekranê we. Lêbelê hinek em behsa çandiniya xwezayê bikin. Wekî tê zanîn, di van demên dawî de ji bo çandiniyek ekolojîk û xwezayî pêk were gelek hewldan hene. Ev yek jî li ser erdnîgariya ku herî çandinî pêk tê gelek watedar dibe. Ev dir herêma Bismil a Amedê ye. Wekî tê zanîn Bismil yek ji wan deveraye ku xwedî erd û zeviyên gelek firehe. Her wiha ji ber meznahiya zeviyan cotkariyek xurt jî lê tê kirin. Mirov dikare bêje li herêma Amedê û bi tevahî li Kurdistanê Bismil wekî depoya berhemên çandiniyê tê nasîn. Zanin ku îro li Bismil bi araziyê Bismil ku pir e û aslında ekonomiya Bismil jî giredaya araziyê Bismilin. Li alî aboriyê tengasîkî mezin heye li herema me ya Bismil û temamê evê heremê jî ji ber wê yekê polîtîkayê desthilatdarê dewletê ji alî em bêjin aboriyê û ji alî wekî dinê vê bölga me vê herema me heqeten xetimandiye. Ji ber wê yekê jî dixwazin ji vê herema me û vê bölga me wan bi birçîbûnê terbiye bikin. Ji ber wê yekê jî em wek şarederiya Bismil em dixwazin bînakî ava bikin. Li tevahiya cîhanê bi taybetî li rojhilata navîn, desthilatdaran û zilamên serdest nexwastine ku jin di nav civakê de bibin xwedîhêz. Ji ber vê yekê her tim têkiliya wan û aboriyê çandiniyê xwastine qut bikin. Lêbelê jinên Kurd di vê serdemê de îdî vê yekê qebûl nakin. Lewma bi tevahiya hêza xwe careke din xwe ji nûva diafirînin. Her jinekî Kurd û her jin em bêjin jinekê li nava cîhanê de cî digre niha hûn giş dizanin em bêjin niha dewlemend û devletê didin meşandin fikr û romanê mêraya. Li gorî wê jî di aliyê jinê de tu polîtîkayê wan tu bêjin projeyê wan jî tune lêbelê her jin dikare bi serê xwe li gorî vî havî li qarşî polîtîkayê vê devletê û em bêjin sîstemê rabe divira de yek ji xwe gavê ewl em bêjin ji xwe hevalêtikî çêke hev parî heval her em bêjin em bigijin çar hev heval bigijin ba hev bibin hevalê hev em ji hev hes bikin di wê pêvê em dikarin bi hev re karek vekin. Îsal Bismil bi projeyek nû xwe nîşan dide û derdikeve pêş. Pêşevaniya vê projeyê jî şaredariya Bismilê dike. Şaredarî pêncî jinên xwedî malbat civandin û dest bi karê cotkariyê kirin. Nêzî di süd donim zevî wê ji hêla jinên Bismilê ve bêçandin. Ev yek jî hem ji hêla aborî ve wê jinan di nav civakê de xurt bike, hem jî têkiliya jin û axê, jin û xwezayê bêhtir derxeholê.
وکی کو هون جی دبینن جنین بسمله خو پاراستن آخه و خباتک خورتمشینن. هفشاردارین بسمله کو پیشنگتی آوه پروژه دیکن جوه خباتی بهیوینه. Malbatê me ku gerçekten ihtiyacı wan heye. Malbatê me ku dixwazin di wî warî de xebatekî bikin. Me jî rê ji wan re vekir. Me got ku em jî dixwazin bi gelê xwe re bi hevalê bi serî de jî bi hevalê xwe jin re. Çünkü van baxçe zanin ku jin ji jin û xwezayî yekin. Ji ber wî hawî jî me xwest ku vê rezê vê eraziyê em bi jina re hem bajûn hem eraziyê em ji bo ku îro eviya rezê belediyê ama em me daye hevalê xwe yê jin ku jin hevalê me yê jin jî divê rêyê de xebatê xwe bikin û ji xwe re tiştekî ava bikin hem komnal ekonomî jî dibêjin ya ji ber wî hawî jî îro em jî bi ekîba xwe re و به تکنیک ریخورا به مهندسی خورا ام تف حوالی خوی جن را ام دمحله دا ما حوالی جن هاتنه و ام ایرو لوی داره چپا ورادکن لدورا پنجی حب مالباتی د پیشنگیا جنا ده باخچه مهه ام بیجن لدوری 200 دولم عرده مهه وی عرده ناب عرده مده رس و شتله دارا و وکی دنیا شتله ام بیجن فرنگیا بیبرا پاتلیجانا وان تشتی واره گش هنه ام دخوازن به تمامی دسری ده حواله ایجن مالباتی me ایجنا ام هم ری وان بدن ده وراد mühendisi me ez ziraat تیجی هنه ام بیجن فرنگی بیبر پاتلیجان شبش و پتیخ چاو مره کاربه وان چیکه و چاو مره کاربه به اتفاق و یکیتی وان مالباتا بینه با هف وک کومینال تارزی چکه بیو هاوی ام دخوازن وک شارداریا بسمل چه دلفته مهبه و چه امکان و اولاناغه مهبه ام ج بسمل را سفربر بکن. لسر وی آخه کدک به هم پاهیه خودیه وی کدا پیروز جی جنن جن چاوا ده هر سردمه دا خوشبونا خواه و آفرینریا خواه پاراستیه ده وی سردمه ده وی ببه هیزا یکم یا جیهانی او هیز جی وی جیهان خوش و رونی بکه وک خویای او ارد و زویین ها بکه دا جنه شین و گشت به او اردین که به 1000 سالا گلک تشتان دید به هبونا جنه دلخوشت به ام جوی رازی دکارن چه بگرن دست ام دکارن پله خواه بگرن تخن سلامورا تخن سوراف کی و د پیشروجه ام دکارن دمسه چکن باستیق چکن ام جوی باستیق به دمسه خواه چکن ویتریه معچقاند ام دکارن سیرکه کی خوازایی جی چکن ام بجن ام دکارن دوی داره ده پر قلم جه درخون و تشتی خوازایی و پینج یعنی وقت مجید دزانن ام بیشن جدندکی تری ام بیشن به حسابی خودی دکم دکارم ویاجی چی بکن یعنی دوی آلانه ده دکارم پی پر تشتاجی چیکن و دوی çalışma sistema medeci emi tane jin bir kari بدن meşandın وقت مجید دزانن de Türkiye'de öğretim qadiye جبر öğretim qadiye her tiş derve bajar tiş derve Türkiye'de naha ambejin hef serokime dixwazin ki ve projeye xwe öğretim ekibinin hem bajarê me Kurda û hem Türkiye hem dünyayê herkes xwe li belatê xwe û li bajarê xwe hem xwe ji bo boriya xwe xebrê bike hem di bo fikra xwe xebrê bike ve vê hawî bi vê peymanê derketina rê di vê derê de em dikarin bêjin hem karê hevparî dibêjin ya ev malbat bi serê xwe jî wê kar nekin ve 5-6 mal bigîn bahe kooperatif sistemê wê ava bin hem di binê kooperatifê de dibêje wek hev paydar ji hîsa xwe bistînin û hem jî di vira de hevfamkirin
هم daha beter bigijin bahev û bi hev re hevaltiyê û em bêjin têkiliyê jî dinin. Xweza û jin careke din bi çandiniya ekolojîk têne cemhev. Ev yek jî dilê herî kesî xweş dike. Xwezayî bi destê jinê ava dibe ji berê da û heya anaşî. Yani heya ku dinya ava biye heya ana xwezayî bi ewil bi destê jinê ava dibe. Ku em jî dixwazin bi destê jinê ava bibe û jin vê kedê derxin ortê û jin bi vê kedê xweyî derên em dixwazin ku îro jinê me bi xwezayî werin tiştekî ava bikin û ew jî di nava jiyanê de xwe tevgerê jiyanê û tevgerê ekonomiyê tev bikin yani. Li ser van zeviyan wê gelek berhemên çandiniyê şîn bibin. Hem rez û dar, hem jî fêkî û zevze. Herkes bi bawer e ku bi keda destê jinê bereketa vê axê wê bêhtir bibe. Li dora du sed dolim erdê me heye. Divî du sed dolima em ê hinkî bikin şitlê dara, em ê hinik ji xwe wa rezê me heye, em ê hinik bikin rez, ê dinê jî em ê bikin firingî, bîber, patlıcan, salatalık, şebeş û petêx. Divî warê de em dixwazin en azında ji bo malbatê me debara wan ya rojane bimeşîne bi wî hawî em wan bînin bahev û komînal tarzı û kooperatif tarzı van hevalê me em wan teşvîkî wî hawî bikin û bi vê mînakî vê xebata di serî de li Bismil dest pê bikin û wî hawî bimeşin. Proje ev erdê me di atil dûrmê de bû. Yani ev 26 meh di qayûm tehribatik mezin û xerakirinik mezin kiribû. Li dora 5-6 dolim erdê me dinê jî dar û ber bûn, van dar û bera giş tehrîb kirin. Ha em ji anê de em dixwazin ji nû de ava bikin vî îşa. Niha li vir qasî pêncî malbat hene lê em ê hinekî din jî em ê çünkü daxwaziya me û bangaziya me li hemû jinê bismilin. Kî lê xweyî derê se em ê buwan ra tev hev ra em ê jî di nav dabin û em ê bêjin werin wî jî li xwezayiya xwe jî û li navça xwe jî û li ekonomiya xwe jî hemû jin bira lê xweyî derên em dibêjin. Jinê vê derê yani pirê wan esnav jî hene û ê ku li malê li malbata xwe mêze dikin, ê ku ew jî tîsa di nava xwezayê de zaman zaman mesela ku îro li vê derê xebat nekin ew her metropola xebat bikin. Em naxwazin jinê Bismil herin metropolê mezin xebat bikin. Bira di navça xwe de di xebata xwe di navça xwe de bikin, li mala xwe bikin, ekonomiyê xwe, mala xwe, xwezayiya xwe, jiyana xwe hemû ew bi destê xwe ava bikin. Bira neçin li metropola xwe li wan dere xizmeta metropola nekin, xizmeta xwe bikin. Şaredariya Bismilê bi vê zeviyê û projeyê dest pê kiriye lê projeyên wan ne ev tenê ne. Hevşaredar bila behsa xebatên pêşerojê bikin. Jiyana însanê di xwezayî şîn hatiye. Em dixwazin em pêşî di xwezayî de dest pê bikin û koka vî îşa di xwezayî de ye. Ji ber wê yekê jî di alim û ulema jî dibêjin em ji axê hatine û mê herin axê. Ji ber wê yekê jî em dixwazin pêşî dest bi axê bikin, em axa xwe, erdê xwe, xwezaya xwe li hevdû rast bikin. Çimkî her tişt bi şênkayiyê, bi avê
obşenkayı demeşe diseri de em dixwazin bismil bi hawi derê pêşiyê ya didiya jî bismil potansiyela ya tarımê ya cotkarîya ye bela potansiyela ya tarımê cotkarîyê jî bismil lazim e li alî cotkarîyê jî pêşkeve ol alî cotkarîyê jî em cotkariya xwe jî û em bêjin malbatê xwe jî komple bi hawî wan rê nîşanî wan bidin em bêjin wan bi rê jî bibin. بدري رزة لبوستان جهنة يعني لجورا داخوازي وان او چه بخوازن شه امجي بنگاه هاوي چكن او بوان را همو آواب کن گورا چاندا بسمجي لگورا خوازايا بسمجي و لگورا خواستكا جناجي امي بنگاه هاوي آواب کن و امي بوان را في خباته بدومين Ez wek şaredariya eş başkana bismil ez vej bejim ez bi xweş tarımê jî hatime ez ji tarımê jî hatime ez jotkarî me jî yek didiya jî ez aynı zamanda li Diyarbekir ticaret odasıya wê jî ez dûra endamê wê bibin jî ji wî hawî ez vî karî jî fehm dikim ji ber wê yekê jî sadece ne ji bo wî hawî dilê me heye em bêjin wek çê wek kooperatîfê ji alî tene jî em bêjin genim, ceh, nîsk, garis, pembo di wî hawî jî em çend kesa malbatê xwe veyahût ta cotkariyê xwe ê mezin bînin ba hev bi wî hawî jî em wan bi rê bivin û ekonomiya aboriya bismil bi pêş dixin. Niha jî em guhê xwe bidinê ka gelo ev kar û xebat wê bandorek çawa li ser jiyana jinan bike û feydeyek çawa wê bigihîje malbatan. Di ana di melê jina de di bismil de tu tiştik tune em bêjin tu dema birêv de derê li ser qaldırma me rûniştiya tu nikarî di qaldırmê yani em bêjin dikarin bêjin nava jiyanê de ji jina re tu çîk neiştine tu maf neiştine ne di aliyê aborî de dikarî bi serê xwe bixebitî û ne tu dikarî di karê rojane de here ji xwe re bêjin ji pazarê ji sûkê kîlokî firengî jî bikarî tu nikarî wiya jî bikî di bingeha viya de em ê van rêya ji xwe re gişa pey derpey vekin em ê bêjin em dikarin bêjin wek bismil em dikarin bibin wek yek mînak o ji Kurdistanê û tevdê dünyayê re jî bibin örnek û mînakî ew jî me pêş bikinin bigirin ji xwe re bêjin eviya van hevala bi vî hawî jina pêş xistine û jina ber li xwe vekirine em jî viya ji xwe re model bigirin û em jî pê de bimeşin vê demê heger em bêjin derfet hebe perde pervada gavê me ji xwe rê vekin em dixwazin em wê demê we jî dîsê bibînin û bi we re jî par vekin û bigijin daha bêtir tenê jinê bismillah em bijin tevdê jinê Kurdistan û tevdê jinê jiyanê yani wek hûn jî dizanin niha jin tenê di aliyê û bi aborî de nayê qetil kirin aynı zaman di bedena wê de di zihniyeta wê de her demê de tê qetil kirin hani jinek nikare bi tena serê xwe derê derve hemen em bêjin tacîzê li tecavüzê re maruz dimîne ev xebata xwe zayî bandorekî viya dikare bide ser jinê hêzekî bide jinê hêzekî bide jinê û jin xwe di nava her demê de bibîne hani hem xebata xwezayî vê demê xwezayî axê bibîne xwezaya xwe jî jin bibîne xwezaya xwe jî bîne yani ax û jin yek e xwezaya viya wadakî jin xwe tê de dît de vê demê her tişt vê xwe jî
آخا خواجی هر تسی بیشن بخوره مرجی بگهرینه. وسا خویای کو اف کار او خبات و نافچا بسملی جهر عالی و بختوار بکه. به تایبت جهیلا جواکی و به سدمین هن گوهرتن هن باش. هر وها جهیلا آباری و جی و گلک فیده لتواهی نافچه بکه. ام به دخوازن sadece تش لسر ناوی بسمل تنی نفهم کرد. ام دخوازن بسمل جی و وقت شارداری ما ایدنی جی. ام دسته خو بدن هف. ام کارم به هفره چه بکن. ام بیشن دبا جالی تارمی. دبا جالی ام بیشن زراعتی وقتی تشته دنی جی. جالی ام بیشن صنایعی جی. جالی ام بیشن انشاءات جی. ام کاربن چه بکن. امی ortak proje خو بینم با هف. ومی آلی هفدو بکن، آلی کاری بکن. یاد دیاجی اف شارداریا بسمل ده خدمت آوی گلی بسمل ده. امی به گلی خوره روز بروز، ساعت به ساعت بوان ربن ام بیشن لجعده خواه، لسوقاق خواه، دناف عردو و آوایی خواه امی به هفره بمشن و بی هوی حرکت بکن. دبا ایرو ام آنه امی لورا ام بیشن رازی خواه مربدن. دبا سبه ام لکولان خواه ام وکای چه تمیزی کمپانیاسی ام پاکجی خو بکن. دبر رو کی دنیجی ام هرن جعد خو آسفالتا وان و قالدرمی وان شکن. اما ام چه بکن ام وی گلی خو بکن. باتفاق و بیکتی می بکن. براستی ام همو بلدیه کردستان دا ام دخوازن کو همو جن و همو بلدیه خوازایی یعنی آوا بکن. چونکه ایرو اون زانن کو خوازایی تنه بس جیان جیتنه. که جیان تنبه یعنی آرماجا خبات جیتنه جبروی هاویجی ام چقا خوبتن خوازایی ام چقا خوازایی جیانا خوب بکنسه امی اوقاسا جی هم به تندرستی خو هم به اقونومیا خو هم جی به ناما خو امی خو آوا بکن ام جی خوازن همو بلدی کردستان جی دناوا خوازایی دا پروژه وان هبن و خود ناو دا آوا بکن از باورم که اوی هبن جی یعنی وکی مدسری دا جی آنی زمان جن و خوزا جن و اکولوژی هاتن جمع ev hevkarî wê cîhanê hê xweşektir û rengîntir bike. Lewma em dibêjin bila projeyên bi vî rengî hê zêdetir bibe û xebatên bi vî rengî hê xurttir bibin.